سلاف هەڤالên هێژا vê dema dawî gelek Kurd derketine bi behaneya parastina zimanê Kurdî dijberiya bikaranîna her peyveke Tirkî, Farsî, Erebî ku di nav axiftina Kurdî de ye dikin. Bo mînak ger tu bibêjî min ev qelem û defter bi erzanî kirîn dê yek ji wan ziman parêzan derkeve bibêje nebêje qelem, bibêje pênûs, nebêje defter, bibêje lênivîs. Li dor vê mijarê ez dixwazim du gotinan bikim. Yek, hemî zimanên cîhanê ji yek û din distînin û didin hev. Bo mînak zimanê Erebî ku zimanê olekê ye û zimanekî têra xwezengîn e gelek peyvên wî Kurdî, Farsî û Siryanî ne. Zimanê Farsî sê yekek an ku ji sê behreyan yek Erebî ye. Zimanê İngilîzî ku zimanê cîhanê ye îro û zimanê zanistê ye her wisa gelek ji peyvên wî ne İngilîzî ne. Do eger em wan peyvên biyanî yên ku bi sedan sal e Kurd bikartînin ji nav Kurdiyê derêxin em ê nema êdî di pirtûkên xwe yên kevin de bigihin. Memûzîna Ehmedê Xanî ku yek ji girîngtirîn pirtûkên Kurdî ye nêzîkî nîvê peyvên wê Erebî ye. Gerdê hebûwa me ittifaqek vêkira bikira me inqiyadek Rom û Ereb û Ecem temamî hemyan ji me ra dikir gulamî. Çar peyvên Erebî di du malikên helbestê de. Bi qenaeta min pêwîst e ev peyv û yên weke wan her û her di nav gelê Kurd de bimînin. Boçe bo kesê Kurd di peyama mezinên xwe de bigihe. Ne tenê xanî gelek nivîskar û helbestvanên Kurd ên berê peyvên biyanî di berhemên xwe de bikaranîne. Ey reqîb ku sirûda Kurdan a neteweyî ye nîvê peyvên wê Erebî ye. Qewl û sebeqên Kurdên êzidî ku deqin pîrozin li cem wan gelek peyvên wan Erebî ne. Sê nabe ku em dijminiya her peyveke biyanî bikin. Gelek peyvên biyanî hene ku Kurd hemî tê digihin. Êdî wan peyvan kirasekî Kurdî li xwe kirine. Bo mînak qebûlkirin, qenaet, betal, eşq, milk û mal û gelekên wek wan. Çar eger em xwe bi xwe wan peyvên ne Kurdî ji nav zimanê Kurdî derxin dê tiştê hatî serê Tirkan were serê me jî. Sal 1932 Atatürk saziyek bi navê Saziya Zimanê Tirkî da ava kirin. Vê saziyê her peyveke biyanî ji nav zimanê Tirkî avêt û li dewsa her peyveke Farsî, Kurdî û Erebî hevwateyeke wê ya Tirkî çêkir. û ev hevwateya Tirkî li dibistanan bi xwendevanan da ji berkirin û fêrkirin. Li vir çi çêbû ew kesê ku fêrî peyva göğûsê bibû nema êdî di peyva sîneyê digiha û ew kesê ku fêrî peyva taş bibû nema êdî di peyva seng digiha. Bi gotineke din nifşin Tirk mezin bûn ku qet nikarin di klasîkên xwe bigihin. Hezaran pirtûkên ku bi Osmanî hatibûn nivîsîn di pirtûkxane û antîkxaneyan de nexwendîman û toz girtin. Yani niha eger tu vê malika helbestê ya Osmanî ji 10 Tirkan ra bixwînî dibe ku 8 kes ji wan di mebesta wê negihin. Bû şehrê Stenbûl kêbî misl û behadir bîr sengîne yekpare Ecem mülk û fedadir. Hûn dizanin çima dê Tirkê îro di vê malikê negihe ji ber ku peyva yek, misl, beha û seng ji axiftina xwe ya rojane avêtine. Vê ce hevalên hêja Kurdî zimanekî pir zengîn e. Hebûna hindek peyvên biyanî di nav de ji nirxê wî qet kêm nake. Xeman mexwin.